Em bêjin kesekî ku celta dîmaxî pêr çêbûye û nexweşiyê şekir bê. Rêjeya rehetbûna vî kesî an jî hûn çawa têkiliyê bi vî nexweşî re dikin? Rast e, wek te gotî ev pirseke baş bû. Yanî em bêjin niha şexsê ku sikerî pê re hebe gelekî ferq dike. Yanî hem Rehetkirina wî jî, îlaca wî jî bêhtir ditewile. Yanî sikerî gelkî diexirêne mualeca me. Xaseten ku ha ji sikeriya xwe nebe û parêziya xwe neke. Ji sikerî wê digihê merhela îtîlal asab. Yanî Ew îtîlal asab dikarîm hinekî şirove bikin ew çi ye? Îtîlal asab ev bêhtir di her du niga de çêdibe qedem de. Yanî heraretê serê em bêjin eradê na weke wexiz iber em bêjin wek derziya dikeviyê de. Ditevizê. Ditevizê gelekî. Em wê jî dişuxin. Carna jî yanî halatin tên ew tenê tiştek wa ve tune bes îtîlal esab ware em mualeca wê jî dikin ka xiteke me yê îlacî ser wê jî heye. Ser cîhaza bê, ser herekata bê dîsa em bihêlin ku ew eseb dîsa karê xwe bike yanî em bêjin. Çawa em bêjin? Yanî mînak em bêjin yek ji wana dikarê bêjê. Niha wek me gotî ku em bêjin me îlaca fîzyayî me ji kesê ku celtata re em şixulîn ma Tehrîk kamil çêkir bes wek ev îtîlal esab jî pêr hebe yan jî sikerî yan jî dexit dexit hebe ev qasa mişkilê gelkî diexirên yanî ke em werin ser îtîlal esab em pê re bişuxilin divê tenbîha tenbîha nig gelekî qedem gelekî kêm dibe yanî belkî nigî wî li eye cîkî kevê pê nehsê. Birîndar bê jî pê nehsê. Birîndar bê jî pê nehsê. Em tên meselen em tiştek heye em jê dibêjin hemamat tedad. Yanî ava germ e û ava cemidî ye. Em karin bihêlin nigê xwe bixê nav ava germ de carekê ya cemidî ca ha wilo bitenawib heta ku ehsas ehsas zêdetir dike. Ehsasê wa misteqbîlatê qedem zêdetir dike dihêlê ku dîsa ehsas çêbibê. Werem meselen em bêjin esalîb texfîf el werem meselen refa foq mistewe el qelb. Meselen, ji bo ku em karîbin wê wermê ji daxin çiqa werem hebê jî dihêlê ku ehsas kêm bibê. A.